Li ser vê mijarê jî birêz Qeys Elî çalakvanê siyasî mêvanê min e. Birêz dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. 10 sal li ser şehîdbûna xebatkarê Kurd Mehmûd Walî re derbas dibin. Eger em vegerin beriya 10 salan, di çi rewşekê de xebatkarê Kurd hate terorkirin û şehîdkirin? Êvar baş ji we re û ji hemû kesê ana guhdarî dike. Berê gişî rehma Xwedê li şehîdê Kurd û Kurdistanê be û li şehîdê Şoreşa Sûrî be ji ber me gelek Kurd Şoreşa Sûrî de me şehîd danîne. Yek ji wan Bavê Jandî ye, rehmetiyê Meşal Temo ye, Nesredîn Berhek e, gelek hene Îdrîs e. Bavê Jandî yekî ji destpêka şoreşê de wexta hîn neh derket li Sûrî wî rahişt ala azadiyê û daket kolana daket şara û ban dikir azadî ji Sûrî teva re ji ber wî dît azadiya Kurdistana Sûrî di azadiya Sûrî de ye wexta Sûrî azadiya ava bibe ew ê kanibin em ê karin wek Kurdê Sûrî em jî xwe azad bikin. Le mixabin nizam nehişt kesê wek ev ji bavê Jandî, kesê wek rehmetiyê Miş'e, kesê wek Nesreddîn ev ê ê dixwestin bidin pêşiya milet û xwe bigihên azadiyê. Heta xwîna xwe jî qurbanî vê azadiyê kirin. Bavê Jandî Kan bêje çavê xwe vekir ser welatparêzbûna xwe û Kurdistanê gelekî di êş û zehmetbûn dît. Baş e birêz Qeys beriya ku were şehîdkirin çi rastî çi gefan dihat? Çend cara hate girtin û binçavkirin? Çi ji aliyê rejîmê bê, rejîma Esed çi jî ji aliyê PYD PYD ve be? Erê berî berî kuştina wî yanî vegerin 2004 de û di sirandina Qamişlo de ew hat girtin û belkî ew wî tewrî ê tewrî bêtir zulm û zor û lêxistin xwar di zindanê ê rejîmê de. Di 2011 de rejîm xwe li aliyê Kurda hepkî sis kiribû. Ne ew quweta a wek li Der'a û li Homsê li ser li ser kesê êla ketî şera û kolana derbas dikir. 2012 de mentiqe teslîmî PKK kir orta di qosa de PYD û bûn yanî ew bi xwe nîzam e bi zimanê kurdî diştexilîn ew bi xwe destê nîzam e darê nîzam bû. Bavê Jandî bi şoreşa Sûrî re bû, got aneka destpêkê jî wî dît ino azadiya Kurda di azadiya Sûrî de yê. Feralî hişt her du ala, alê Kurdistanê, ala Kurdistanê û ala a Îstiqlalê. Fe ev ala Îstiqlalê nîzam aciz dike, nîzam dêşîne û ala Kurdistanê jî bi xwe yanî ew bê tiştek jê jê aciz in. Fe bavê Jandî fetira teqrîben şeş mehê talî berî bê kuştin nikarî mala xwe raza û ger cîkî ra diza jî nedikir di şev yanî ji ber cî wî nas dikirin. Gelek muhaweratê wî kirin. Çi jê re digotin dema ku muhawerat dikirin çi jê re digotin çawa tehdîd dikirin? Belê 2011 de di meha şeşa bû gezne şaş bin rojî bû civatek me hebû em wek heya a a tevgera ciwanê Kurd bû şaşê ciwanê a ciwanê Kurd bûn bi PYD re bi PKK re rabû me peşneyar kir yek ji wan di du xortê me bûn bavê Jandî Rehma Xwedê lê be û Mihemed Bura bavê Bahoz bû ew ê herin PYD rûne ji bo karibin em çalakiya hev dûr bikin ew destpêkê de Fe ez jî hêviyayî mam û hemkî mala wî dervê Serêkaniyê bû. Ez hêviyayî mam ji bo ku ez jî bigihînim malê. Saet bû deh û du wazeyê me êv şev. Me dî nehat, min telefon kir jî telefona wî tune bû, girtî bû. Dem got belkî telefon vala yî, şahin tune yî. Ya dinê saet pêncê sibê telefon ji min hat, novayî bavê Jandî û bavê Bahoz di orta saxbûnê û mirinê de ne. Em çûn meşvê li wan xistine. Şeş heba, heft heba li wan xistine. Hevalê PYD bûn, hevalê PKK bûn. Gerîla bûn jî ji Kurdistana Tirkiyê daketibûn û kêr me qest dabûn zimanê wan ge hûn bêjin heger hûn bang kin dijî rejîmê û ketina rejîmê em ê zimanê we jêkin. Taban wan avêtibûn gundê Ereba de ji bo heger tiştek bo wan jî dişmanî di ortama û Ereba de ava bike. Ereba wan wan xelas kiribû bi rastî destê sibê wan dîtibûn û wan gihandibûn. A piştî wê Babê Jandî gelek derdaş jê re hat, ji gelekî ji mir jî hat, ji Hesenê Meşkînî ew jî hevalê me yê tevgerê bû. Em gelek bûn, em bi rastî em me me wecê xwe guhert, em derketin yanî piştî meha 80, piştî meha niha em derketin. Ew ma wî goz dernakevin, ez ez mame. Em lê me heya ji me dihat jî me kanîbû lê em qetebana bes em dûrî bûn. Ew jî rayera kiribû yanî ew bûbû serokê ê şarayê ê xorta. Tevî tevî li vir nuqta gelkî gelkî heye giring heye Hereka Kurdî jî yanî piştdariya xorta nekirin ne ji aliyê nîzam de û ne ji aliyê rejîmê de û ne heta dikaribin bi rêzanî jî alîkariya wan bikin. La wan bin ax kirin. Baş e birêz Qeys niha doseya Şehîd Mehmûd Walî çawa kar li ser tê kirin, çawa peywendî bi rêxistinên mafê mirovan yên cîhanî tu hewlek wiha hatiye dan ku doseya şehîd were vekirin, ev kesên kujer û û pêkîner werin sizadan û dadgehkirin. Xwedê yanî em nikarin yanî tiştên hene nayê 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 perçekirin. Kuştina kuştina rehmetiyê bavê jandî girêdayî bi kuştina rehmetiyê serok şepêla pêşeroj Mişal Temo û bi sedî belek yanî melefekî gelkî mezin û xurt heye. Me di 2013 de ê girtiya jî ê hatine hatine xetfandin. Ev me melefek kamil teslîmî Umam Muttehîdê kir Cinêv bi sê zimana zimanê Erebî û Almanî û Îngilîzî yani. Me xwest inu ne perçe bi yani ew bê melefek be bê di yek yek pey be. Gelek spas ji bo Qeys Elî çalakvanê siyasî li ser zanyariyên te. Spas.